Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammedin Rasulihil emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'du. Dewrul ummi gelî musulmana, gelî guhdarê xweştivî, gelî eyal û zarokê di zor berêz. Dewrê deykê dewrul ummi fil İslam dewrê deykê naête hendakirinê û berzekirinê. Hindî em baxivîn û behrêt mezin bibine hubir û darûbar bibine qelem, wesfê deykê û henan û viyana deykê û mihebet û jiyana deykê bikin, mirov xilas nakitin. Çikî deyk an bab mezderê jiyana mirovî ne. Roja nîva geşa li esmanî ye. Deyk serokaniya jiyana mirovî ye. Ev heyva çardeşevî eva birisqitin û şewqeka can û tazetî û new'e nefsxweşiyek û paqijiyek digehte mirovî ev deyka henê bûye. Vêce hindî mirov behsî deykê bikitin, deyk kaniya jiyanê û viyanê ye. Deyk elinda spêdê ye. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve selleme gelek behsê deykê kiriye gotiye me kir êk şwe divêtin. Bi xwe hevalekê hilbijêritin bila deyka xwe bite hevalê xwe. Wekî pisyariş pêxemberê xwe de hatî kirinê şikê qîbelê zelamekî be. Heke te divêtin te hevalek hebitin yê wefadar, yê di xêra te de bitin, yê şer û nexweşî û hiqd û hesed û nebiyan bo te nebêtin deyka xwe bike hevalê xwe. Çikî deyk çi wek deykê nîne. Deykê me gelek cara û em zanîn ji eyalê xwe wextê yek ji me nîva şevê hişyar bibitin an eyalê me hişyar bitin deyk nasekê dika saet çend e. Deyk nasekê dikaya sax e an nisax e. Deyk nasekê tê kanê şîr heye an nîne. Kanê ava germ heye an nîne. Her gava vî zaroyê henê xwe pîs kir eyb nebitin. Yan jî birsî vî Bê dudilî, ev deykanê dê rabiteve û dê şîrî ditê û dê paqij kitin û dê hez jî nitin landika wî. Ez bar nakim êk ji me ev ciraet e û ev viyan e û ev henan e û ev rehm û dilovaniye hebitin ewa deykê heyî. Deykê rehma Xwedê hemî ya bi xwe birî. Çi rehm nehêla li dinyayê. Bi cev deyka henê geleka mezin e. Heke ev deyka henê ya salih bitin, salîhe bitin, ya baş bitin, di xêra wekî dibêjin di xêzanê de bitin, qedrê zelamê xwe bigiritin, diristahî eyalê xwe û terbiyet bêxitin, xêra wê geleka mezin e. Çikî deykê sê heqê li ser mirovî heyîn, şinîka heqê çarê yê bavê ye. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin el mer'etu salihetu bêjit ed-dunya meta'un dinya new'ekê xweşiya berwext e. Gotî ve xeyru metaiha el mer'etu salihe baştirîn û xêrtirîn û çaktirîn metaê dinyayê jinkeka salîhe mirovî hebitin. Çikî dê bite deyk bo eyalê mirovî. Terbiyet û exlaq û ser û ber û hêr ve wê ve hemî dê deyk nîşa eyalî ditin. Zî bi zî bab nîşa naditin. Bavî ew mecal nîne, an jî ew şiyan nîne, an jî ew sefete û bêhnfirehî nîne ewa deykê hey. Lewma yek ji alima dibêjitin jinka salih bo mirovî ji her du çava û ji her du desta û ji her du pêya çêtir e. Yani eke însanê kore bitin ji her du çava û yê bêdest bitin ji her du desta û yê bêpê bitin ji her du pêya heke jinkeka salîhe bitin ya baş Gotî ev jinke çêtir e ji her şeş endamet leşê însanî. Ya tu bizanî kanê xêra jinka salîhe deyka mirovî çenda mezin e. Thewban radiyallahu anhu ku mewlayê pêxemberî ye. Mewla yanî ew ebde evê pêxemberî aza kirî dibêjite mewla. Pêxemberê Xwedê seyîdî seyîdê wî û seyîdê me hemiya bûye. Gote pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ya Resulallahi eyul malî nettexidu kîş mal heye em xwe hilgirîn û li dîv biçîn û li ber dilê me şirîn bitin. فقال صلى الله عليه وسلم ليتخذ أحدكم قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وزوجة مؤمنة تعين أحدكم على أمر الآخرة. بلايك شوا بخو هل بجيرتن والديف بجتن وبخو بكتا خم وپیدا کتن دلێکی شاکر دلێ وی شکرا خودی تعالی یê سوپاسدار bitin ev dilê henê. Ev dileyê ava bitib şukra Xwedê. Ne bes ezmanê mirovî, dilê mirovî yê şakir bitin. Supasî û şukra Xwedê Teala û hemda Xwedê Teala bikitin ser hemî ne'metê tû dayîne mirovî. Ev e yek. Duyê, we lîsanen zakiran ezmanekê şirînê ter bitin zikrê Xwedê Teala. Berdewam. Hemî cihan, bes cihê pîs nebin, eyb nebitin, zikrê Xwedê Teala bikê, Quranê bixwînî, zikrê Xwedê, La îlahe îllallah, subhanallah, selawat bidê ser Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Subhanallahi ve bihamdî, subhanallahil azîm, berdewam. Ve zewceten mu'mine, jingeka mu'mine hebitin. Ev jinke bo çi ye mu'mine? Ma hemî jinik çênabin? Gotî ne. Gotî tu'înu ehedukum ala emril axireti. Bila ev jinka henê, ev deyka henê bibite harîkar û piştevanê zelamê xwe, eyalê wî ser suhbetet axiretê. Ser suhbetet axiretê. Ev e şemî mestir e. Ku pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ev çenda henê nîşa me day. Vêce dewrê jinkê gelek e. Hindî em behs bikîn Nayête hendakirinê û berzekirinê. Lewma yekî ji wan gunehê gelek mezin ev e ye Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin Inne ekberel kebaîrî an ekberul kebaîrî el îşraku billah ve uquqil walîdeyn. Me gunehê tên gunehê biçîk, me yê tên mezin, me yê tên gupîtkê di guneha. Ji hemiya meztir. Heval çêkirina digel Xwedê şirkê bo Xwedê çêkî ya duyê gotî uquqil walîdeyn dilhêlana dey bava. Hişyar bî hişyar em hemî hişyar bîn. Hişyar bî hişyar bî newa bi dilê dey bavê xwe pêlî. Tu bîye sebebê mezder û sebeb û jêderî îzacê bo dey bavê xwe. Hişyar bî. Nifrîna dey ku bav li mirovî dikin gelek mezin e. Mirovî çi hal nabit ne li dinya ne li qiyametê. Em bêjne xwişka xwe deyka xwe ji ewe ye. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi Hîn hemî şivan in û hîn hemî berpirs û şivan in ji vê şivanetiya we. Deyk, Resûlê Xwedê gotî wel mer'etu ra'iyetun ala beyti zewciha Jin, deyk, şivan e li ser mala zelamê xwe, ser ehlê zelamê xwe, eyalê wî, terbiyeta wan, xarina wan, vexarina wan, xandina wan, serûberê wan, hatin û çûna wan a. Şivanî ey deyka xweş dibî. Evê şivaniya hinê çavekê mezin sehkê. Gotî, Wel mer'etu ra'iyetun ala beyti zewciha we weledîhî. Eyalê te jik, eyalê zelamê te jik tu şivan li ser wan a. Lewma gotî, Fekullukum ra'in we kullukum mes'ulun an ra'iyetîhî. Bav şivan e, deyk şivan e, em hemî şivan in, pisyara vê şivanî dê ji me ête kirinê. Vîca pisyar wextî ji me bête kirinê bila nê em dirsahî bersiva xwe bidîn. Diristahî eyalê xwe dan bikîn. Ka çawa ey dêka xweştivî, ey bavê hêja. Em şev û roj dikine navek de da heyata eyalê me xweş bit nisbet xwarinê û vexwarinê û libasî û telefonê û televîzyonê û siyarê û xeyrî van tişta û xwandinê. Ya şemê meztir dînê wan nîşan bidîn, eqîda wan nîşan bidîn, ser û ber û exlaqê îslametî nîşan bidîn. Cil û bergê şer'î yê jinkê, yê kiçê, yê kurî em kîne ber û nîşan bidîn li ber dilê wan şirîn kîn. Emrê wan heft salî nîşan bidîn ka dê çi çawa dersokê kite ber xwe, dê çawa cilkekê şer'î kite ber xwe. Nîşan bidîn her heft salî ku nivêja bikin. Heta deh salî, heft, heşt, neh, deh, sê sala tu bîniye pê ve. Nêzîkî hizar roja ye ez bar dikim dê çêbin. Û her rojê jî taban pênc car e. Hesab bike nêzîkî 3000 cara tu dê bêjî te nivêj kiriye were nivêjê bike gel min derkevîn çine mizgeftê mesela. 3000 cara tu ya 5000 cara tu nîşawan bidî diristahî yanî geleka mezin e. Çikî pênc nivêj me yê teyn hekem hesab bikîn sê sala û ev sê sala jik herek şiwan Pênc nivêjin yanî dibîne tijî car. Evê gotinê ji bîr neke û em hemî bikîne guhar ku bikîne guhê dixwe da em serferaz bin li dinya û qiyametê. Xwedê xêra mezin kitin welhemdulillahî Rabbîl alemîn.